Şehîd ew in yên ku şevên tarî ronî kirin, bi canê xwe riya azadiyê nîşanî gelê xwe kirin. Li ser axa Kurdistanê, li kêleka her kevirekî, keda cangoriyekî azadiyê heye. Di kesayet û hestê her şehîdekî de berxwedanek heye. Ew berxwedan jî ji bo rûpeleke nû, rojbûneke nû di jiyana gelê xwe de biafirînin. Yek ji wan qehremanan Şehîd Şahîn e. Guhdarên hêja û delal, şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM, niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Şahîn e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Şahîn, nav û paşnav Mehmûd Mihemed, navê dayikê Fatma, navê bav Nûrî, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê, cih û dîroka tevlîbûnê 2011, cih û dîroka şehadetê Rawiyê Sisiyê Îlûna 2015. Şehîd xwediyê dilên pak û zelal in, yên ku têgihiştin heqîqetê, heqîqet jiyan kirin, ji bo pêkanîna wê xwe fîda kirin, fikir kirin doz, agirê serhildanê pêxistin û tim nûnertiya wê kirin. Guhdarên hêja û delal, ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Şahîn û kesayeta wî di malbatê de û di nava tevgerê de, me berî xwe da malbata wî. Navê min Fatma Keleş e. Ca Şehîd Şahîn e. Xwe yanî çixwasî me re wexta ser şehîda dibêje me re yanî kêm dibêje. Şehîd Şahîn bi çûkaniya xwe ji xwe pir esebî bû. Yanî destpêka golih çêbû gelkî esebî bû. Min gelek zehmetî pêr kişand heta gom wî mezin kir. Him bi him ew esebîbûna wî yanî hediya. Her mezin bû bêtir pêr ew jî hadî bû. Bû emrê medresê ji xwe me wî şand medresê. Destpêkê ji medresê hez nedikir piştî wê xwend yanî. Xwendina xwe temam kir heta sefê 80. Di ber jîr kar dikir. Ji kar jî hez dikir. Diçû dikana helwiyata dişixulî heta bû mielim jî. Yanî dikan giş wî îstîlam kir. Wexta min wî gelkî xweş bû. Yanî ti carî dilê min nedişt. Û ne dilê biranê xwe jî di birî wî ji xwe jê biçûktir hene. Ê mezin ê malê ew bû. Yanî dihat jî diçû medresê jî dihat. Her du birî wî jî yanî zarok in êle şer dikin, bi hev dikevin. Ê wî wî xwe da aliyekî û şê xwe ji wan ditanî. Te digot yanî qey kesek li hundir tune yî. Hema hevalî wî jî jê hez dikirin. Yanî meriva jî, apa, metika, xartîka gişa jê hez dikirin. Însanekî hadî bû. Yanî ew esebîbûna wî biçûkanî giş jêr bû hedawet. Ez wî wek hevala bûn bi hev re. Yanî û zarokê min î dinê jî ez nahesim eno wek dê û zaroka. Na wek hevaltiyê em bi hev re. Ji destpêkê diman wilo elimandî. Yanî tiştê ku bi wan re çêdibû jî dihatin ji me re digotin. Me kiribûn wek hevalê xwe û bi hev re me jiyan dikir. Çû tevlî ciwana bû. Karê ciwana dikir. Meşekê dest pê kir ji bo serokatî. Got ez ê herim meşê. Me jêr got min û bavî her duka me got ê bi te ebid. Yanî emrê biçûk bû jî nih ketibû şazda de. Got na ez ê herim. Ji bo serokatî ez ê herim ez nateebim. Çûn meşiyan meşek dirêj ji ber kevirê heta Qamişlo meşiyan. Deh roja man. Piştî wê vegeriyan hatin ji xwe îcarê nîzam di vir de bû. Got em ê dest pê bikin nîzamê ji bajara derxînin. Ji xwe soza xwe da tevlî yexekê bû û karê xwe yê eskerî berdewam kir. Me ji pêşiya wî negirt rastî. Me jêr digot tu biçûk î, tu nikare. Yanî carekê baviyê hat wexta ku nih nîzam derxistin wê çaxê raşt sîlah. Bavî lê nerî wilo kêfayî wek jêr hat. Ji xwe yexekê mezin bû, bûn yepekê û hereket mezin bû. Yanî şoreşê dest pê kir, şer dest pê kir. Yanî di çi şerî de ba diçû. Ti carî xwe nedida paş. Bigota şerek li kî derê ew diçû. Şerê Serêkaniyê, şerê Hesekê, ê Menacîr. Yanî çend cara ketin çeberê dijî xwe xelas dikir. Ama rheya valtiyê pêr gelekî xurt bû. Digot ti carî ez hevalê xwe nahêlim. Yanî me çiqasî jêr digot tu biçûk i, digot na ez ne biçûk im. Venedigeriya. Pir kêm jî dihat malê yanî her pênc meha şeş meha belkî rojekê dihat tabûrê biça vê navendê li malê nedima. Diçû ji xwe yanî wexta ku me re dibêje nizanim bîranînê wan pir in lê ema rastî jî êşayî jî pir giran bû. Şerê serê kaniyê di çûn yanî gelek bajar cî rizgar kirin. Di şerê ê dawî di ji xwe dirawiye de bû. Dirawiya dijî şer dest pê kir me nizanîbû wê çaxê li perwerdê bû. Hevalek pêr şehîd ketibû li şerê Rawiyê Şehîd Harûn ji xwe ji Tilkermê. Em çûn merasîma li wê derê yanî wilo wek şik ket dilê me de. Hevalekî wî li wê derê min dî. Rabû ez çûm cem wî min got tu Şahîn dibîni çi halî wî exbarî wî çi ne? Goya dê wela exbarî wî pir baş in. Got ema ew yanî ne li cem me yî li ciyekî dinê yê ciyê wan. Ê piştî em hatin malê ji xwe îcarê yanî nav bajar di bela bû got şehîd ketî. Ê lê hevalî ji min re negot. Şehîd ket em ne poşman in. Yanî ji bo rizgarkirina welatê xwe yê, ji bo vî miletî yê, ji bo me ana em rehetî jiyan dikin bi ked û xwîna şehîdayî ji xwe. Ê wî jî ew fikir û felsefa serokatî raştibûyê, digot ez venagerim. Yanî cara dawî ku hat malê ji xwe ez wî bi hev roniştim. Min jê re got min got yanî tu jî wek xortek î belkî dilê te û zewacê jî hebe ka bêje ji min re yanî ez jî ca te me û ez hevalek te me. Peyvan min vegerand got got na yanî zewac min ji bala xwe avêtî. Got berê min sozek dayî û ez soza xwe dîsa jî neh dikim. Yan em ê şehîd bikevin û yan jî em ê Kurdistanê bistînin û zewac piştî wê. Yanî ti carî digot ez ser vê riyê venager. Baweriyayî ti carî yanî nediket. Digot hevalê min li ber çavê min şehîd dikevin ku ez ê çilo vegerim yanî. Ji xwe niha birakî wî jî navî wî rakiriye. Û her du birî wî jî tevlî kar in. Şopedarê wî ne jî yanî û em jî dîsa jî em dibêjin heta ku em hebin jî em ê şopedarê şehîda bin û fikir û felsefa Rêber Apo bin heta ku em hebin. Em bigihîjin azadiya xwe, ev civak jî azad bibe û serokê me jî azad bibe. Ez Nûrî Ferhat im, bazarê Dirbêsiyê. Bavê Mehmûd im, Şahîn. Yanî biçûkaniya wî însankî baş bû. Çû medresê, şatir bû. Hevalê xwe re baş bû, malê re baş bû. Yanî ja xwe ji bavê xwe re baş bû. Û ev şoreş dest pê kir. Û me me pêşa wî negirt yanî. Çû tev hevala bû. Û yanî ti cebheyê şer nema û neketê. Walla xwendina wî xwendina wî baş bû. Xwendina wî gelekî baş bû. Bes yanî wilo hevkî ji kar hez dikir Mehmûd. Ji kar hez dikir yanî gelekî baş bû. Karê di helwiyata dişewilî. Melimê helwiyata bû. Ez diçûm kî de û li pêşan bû tê ez ser banê dişewilîm. Ez çûm şerê Serê Kaniyê û şerê Serê Kaniyê pêşa me. Ez çûm şerê Hesekê li Hesekê bû. Yanî ê menacîr şera di gişê de û tê de bû. Çavî nedişkest. Erê tevlêbûna wî 2011 ve tevlê bû erê wela. Û berî tevlî bê bijî tî meşek çêbû ji bo serokatî meşiya ji ber kevirê heya Qamişlo jî. Ew berî yanî ev şoreş dest pê bike. Ma şerê ew tê dê ez wî bi hevdûr şer de bûn. Ez ser isafê bûm ew jî di şer de bû yanî em bi hevdû re bûn. Îca te dît em isafê birîndar dibir û tanî Şev bû jî, bû tanê ro li wir hevalê wî ji min re gotin homa hevalkî wî şehîd bi xwe re anî Dirbêsiyê jî. Îca ji min re got wela Mehmûd di şer de ye. Ne vala yê di şer de ne. Wela ji bo şehadeta wî çi bêjim min, ji bo vî welatî û ji bo ji bo me şehîd namirin, şehîd namirin. Ez Metka Şahîn. Destpêkê Şahîn ji biçûkiya wî dê me gelkî jê hez dikir û Şahîn biçûkiya wî Gelkî te'ban bû, nexweş bû, yanî heta wî mezin kirin. Tiştê dixistin nav betaniya va şekir destê wan de bû hat birin textor ya hat anîn cem me malekê heya gi disekinî. Me dikir nedikir nedisekinî esebî bû. Te'bak me pêr dî yanî ez bêm qey ti zarokî jî werê te'b nedî. Û mezin bû ket medresê di yanî em wek me tik bûn me gelkî jê hez dikir wî ji me hez dikir. Welleh heya niha jî em hîn keda Çika wî em nizam erê çi ser wî bêjim, em çi xweş ser wî bêjin jî em têr nabêjin. Yani wek hevalê hev bûm xwe ne ez metik bûm ez wek ca wî bûm. Dihat em dihatin cem wî icaze digot zê hem navendê ela şahîn bîskê rûnê em te bibînin. Me gelkî bêriya te kirî digot erê erê hûn rûnên ana zê we. Wê biçaya nema dat em ê sibê dîsa bihatana ka şahîn. Got wela çekê xwe li xwe kirî û çûye ciyê xwe. Yanî bihata riya xwe me dixist, biçiya riya xwe me dixist yanî deqakê yanî sebira me bê wî nedat yanî ne îş yanî hatî bû. Kê wê rokê ez hatim hevalkê wê hat ez hatim ew jî rûniştî bû. Min got hûn çerê raviyê de ne? Min got Şahîn li wirê we wî nedîtiyê. Got wela ez birîndar bûm ez hatim bes min wî nedît. Got yanî baş e ew daî baş e. Got yanî em hevalê hevdûn got em ez birîndar bûm ez hatim got bes min Şahîn li wir hîşt. Got te dî me hevdû wenda kir. Got Şahîn pir wed'î baş e. Em çûn merasîm em li saziyê bûn şevdor digot em ê herin digot em ê herin vê ezaya Vî şehîdî mê werin em ê kon rakin em ê bibin dirbêsiyê şehîd kî me li wir hey. Min sewal kir min got ana ev şehîdê me yê dirbêsiyê kê yê ji min re qal nekir. Ez hatim malê min rabû ji xwe xwe sewal kir min got keçê kî dirbêsiyê şehîd ketiyê. Got welle got me wer bihîst dibê Şahîn şehîd ketî. Me dî heval hatin cem xwe min. Got na got bilxelet fêm kirin got me em tê dixerbitîn got Şahîn şehîd neketî. Welle şehadetayî wextê me bihîst yanî em ewilî gelkî em teebîn. Yanî gelkî tehde bûn me Şahîn şehîd ket. Bes şehîd ket jî di ber vî welatî de, di ber vî miletî de, di ber axa xwe de şehîd ket. Yanî yek şehîd kevê wek ji kezaba me yî. Yanî bi xwîna gişa em ji bîr nakin. Û şehîd namire, şehîd namire, bijî Serok Apo şehîd namire. Navê min Dicle ye, bajarê Dirbêsî ye, paşnavê min jî Mihemed e. Him qîza ap, qîza xaltîkê jî Şehîd Şahîn re ye. Navbera min wî 12 ro ye. Dema ku ez ji dayik bûm, piştî min bi 12 riyê hat dinyayê. Birayê min Şîrî jî hûn karin bêjin. Şahîn rastî kesayetek pir cuda bû. Kesayetek pir zelal bû. Zelal, paqij, yanî heya ne tiştî pir biçûk bûn lê ema balkêş bûn. Di li malê wî zilemet kirin biranî wî. Biçûk bûn li wî dixistin digot bereqa bereqa adî beran bixin. Piştî dema medresê me xelas kir ez çûm camî. Ji bo ez bixwînim. Wê demê ez dema tevlî bû ez jî bi hevdûr diaxivîn yanî. Em pir bi hevdûr diaxivîn ez û Şahîn. Ji ber ku em nêzîkî hevdû bûn biçûkanî de got ez tevlî herekê ez ê tevlî herekê bibim. Wê çaxê dema meşa dirêj bû. Meşa dirêj ya yekemîn çêbû. Wê çaxê Şahîn tevlî bû. Lê ema ez jî bi hevdûr diaxivîn. Min got ez ê werim tevlî bibim. Wê çaxê sala yekemîn ca mabû. Got na, neyî. Got xwendinê xelas bik û piştre wer bizî vir. Wê çaxê yanî welat bi hacetê însanê wek tene xwendina xwe berdewam bik wer. Lê ema tu kare alîkariyê bide hevala, tu li wir kar bikê. Û rastî jî min li wir kar dikir. Yanî çalakî bûn, wek dibêjê şahî bûn. Çi tiştê got li vir çêdibû me li wê de dengê xwe belav dikir wek grûbê yê ê ciwana li Latqiyê. Piştî terî tevlî herekê bû. Yanî giya astekê Şehîd Şahîn astekê û hevalê li hemberî wî. Terî di çepela di di şer di telîfon kêm bûn nikarîbûn biaxiviyana. Û hevalê xwe li hemberî xwe didî û bi dayika xwe re nedaxivî. Ew meselen ev rewş hebû, rewşa teknîkê pêş ketibû, telefon ciyê wan ew dibû, keşif dibû. Heya giya astekê nema bi dayikê re axivî. Ji me giştika qut bû. Û bes xew xelas hedefa wî serokatî azad bibe. Ev hedef da bêşiya çavê xwe û çû. Yanî ew rihê şoreşgeriyê yê li gel wî. Ez ez xwe didît pirpisyar. Xwe didît pirpisyar ev welat mafê vî welatî li ser me heye ku ez kar bikim ji wî, ez bixebitim. Ev rê ji xwe li hilbijardi yanî. Dema elana şehadeta wî telefon ji min re hat. Berî wê birokê hevala gotibûn em ê werin we ziyaret bikin. Lê me me nas nedikir mijarê ew ê. Hatin elan kirin. Ez dervatî malê bûm. Yanî tu kar bêj ez sûkê bûm. Telefon ji min hat, birayî wî ji min re lêxist. Got Dicle kêmekî zû wer, heval hatine. Min nas kir tiştek heye yanî. Min nas kir elan heye. Dema ez giham wir min xwe negirt rastî yanî. Ê peyva dayikê ji min kir, Yadê Fatma. Got hevalê te çû, şirîkê te çû. Piştî şehadeta wî jî malbat jî pir bandor bû. Yanî tevlîbûn li cem me wek malbat jî çêbû. Ke malbat giştî ne ne ferdek ya yek bi giştî tesîr bûn yanî û berê jî tesîr di bin tesîrê de bûn. Lê ema ew şehadeta wî jî pir bandorek da me. Gerek însanê ku xwîn rijandiyê dilî wî biêşe. Gerek xwelî li wê xwînê derkeve. Xwedî li wê kerê derkeve. Yanî em ser riya wan in. Ez vê yekê dixwazim bêjim, em ji dûrîya wan jî venagerin. Ne ana û ne sedsal heya ku Kurd heya ku ew welatê di muxeyîlatê ewan şehîdan ne şahîn tenê birayê min e. Her yekî ku şehîd ket birayê min e. Her hevalek jî şehîd ket xwişka min e. Yanî em ser vê riyê venagerin. Mijarê vegerbûnê tune yî. Em ê pêk bînin. Ew welatê ku di bala şehîd de yî, di muxeyîlatî wî de wê çilo Kurdistan ava bibe. Ew ê çilo gul vebin, em ê wî tiştî pêk bînin. Quwetê eskerî be, siyasî be, civakî be, di her milî de em ê bi ser bikevin. Ew xwedî romet in, rûmeta me ne ew, ew kerameta me ne. Welat bê beden nabin. Ev welatê ku bê ev bedenê me danîn jî pir giran in. Ne her însan jî kar ew vê ciyanê bihemilîne. Yanî hindirê me bi êş e. Ev êşa ku me kişandî jî mustehîl em ji dû wê vegerin. Yanî bera ev yek ji dijmin jî re rîsaletek ji wî re jî re muweceh be û her însanekî ku dibêje dijî kurdetiyê yî. Ez hevî tiştî tehdîd nakim. Hezib dijî kurdetiyê yî. Hedef û armanca me şehîdê me ne. Hedef û armanca me bi ser kevin. Ti rê tune yî ji pêvî vê riyê. Me xwî rijandî, ew xwîna ku hat rijandin, her perçak şibrek ji vê erdê me pê pekrewanek min erd kirî. Ez bi muxêrê im, ez hêvîdar im û wek telebe ne ji bo Şahîn tenê, ji bo her însanekî ku ji malbata wî û xêrî malbata wî şehîd ketiye, xwelî lê derkevin. Xwelî lê derkevin. Biparêzin. Nebê wela meselen ez wek nobeçîkî bim jî ez karim wê xwînê biparêzim. Wek nobeçîkî. Ne şert e. Bera girêdanê we bi şehîdê we re be, ne bi tu kesî re be. Ne bi tu quwetê dinyayê re be. Wexta wexta girêdanê te û şehîdê te hebe tu wê êşê, wê elemê tu kedê bide, em di heyata xwe di bin nakevin. Her kes wê bi ser keve. Em spasiya malbata Şehîd Şahîn dikin û spasiya mirovên wî dikin. Guhdarên hêja û delal, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Êdî bes e lê dayê vaye ez diçim şoreşê. Hevalên te çûne ma tenê ez mame rûreşê. Sebra min li vir nayê dilê min ji bo çiyê nexweşê. Megrê dayê dayka min teva hemê.